Ku ev rûke dê dest pê kitin û her wisa şandên Sûriya û digel Rûsya û Tirkiye û Îran jî dê beşdariyê kin û sebar vê pirsê erê dê Astana vê carê şêtin ku qeyrana şerî û şerê Sûriyeyê bi dumahîkê bînitin. Niha rasta xwe li Sûdiya me li Hewlêrê berêz Cidan Elî nûnerê Tevgera Çaksaziya Kurdên Sûriye li Herêma Kurdistanê û her wisa ez heman dem de endamê ENKS'ê ye digel me de ye. Berêz Duan ev demê te baş û eger em ji te bipirsîn merem ji beşdarîkirina anku merem ji vê kombûnê ew e ku ev kombûne kombûna Astanayê dumahiyê bi bi şerê Sûriye û qeyrana Sûriye bi dîtina te tu wek endamek yê ENKS'ê û her wisa yek ji Kurdên Sûriye û tu di vê rewşê de zanî rewşa Sûriye çawa çitin. Bi dîtina te dê astana şêtin ku qeyranên şerî yên Sûriyeyê bi dumahîk bîntin ku ji beriya niha Cinêvê neşiyaye ku bi dumahîk bîntin. Tu yê baweriyê dayî ku astana bişêtin dumahîkê pê bînitin? Ême em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî xwendina me ji qeyrana Sûrî bi tevayî û çareserî û civatên navdewletî ku çê dibin, Hêviya me ne got yanî tune ye, hêvî zor kêm e. Ji ber hetanî niha dewletên zulhêz qeyranê îdare dikin ne li çareseriya geriyane. Belê. Zor tehde gihiştiye miletê Sûrî bi tevayî. Eva civatek serbazî ye li Esetana çêdibê, zêdeyî civatekê çê niha gihaye qonaxa çara. Serbaz tenê amade dibin. Vê carê jî ê opozisyonê, çekdarê opozisyonê qebûl nekirine herin amade bibin. Xwestine bi şûn de hinekî bibê. Ji ber eger ne wê hene. Egerê wa jî ino Rûsya weke dewleteke sereke û destwerdaneke mezin di Sûriya de dike. Ême em wek miletê Sûrî Rûsya dibînin terefeke ji qeyrana Sûrî. Li aliyê piştgêr e ji rejîmê re hetanî serbazê xwe û heta leşkerê xwe û hemû kesê xwe berevaniyê di ber rejîma Beşar de dikin ser erdê di hundir wê Sûriya de. Niha weke dewleteke çavdêr hatiye naskirin, dewleteke raî dewr rola xwe di leyîzê di Asetana de û her wiha di Cinêf de jî. Li Asetana niha ê opozisyonê xwestina ino hinekî bi şûn de herê ev dema ku hatî danin îro li hev dicivin ji ber Rûsya îltîzam bi Bi waîdê xwe tiştê ku gotî ez ê bikim di derheqa nîzamê de bi agirbest çênebûye, îltîzam pê nebûye, nîzamê pê nekiriye, gelek cara xirûqat çêbûne. Her wisa jî rejîmê jî îltîzam pê nekiriye ji xwe. Ew e ê ku sereke xirabiya dike û kuştinê dike, berefirê wê ne berdewam taxên Şamê, derdora Şamê û Himsê jî her bir agir te saroxa û ewa dike bere. Tu wisa nabînî ku beşdarî nekirina opozisyonê di vê kombûnê de dê kombûna anku gera çariya kombûna Astanayê dê feşelê pê înitin yan jî dê arîşeyek û pirsgirêkê xete dê da. Çunkî şer di navbera opozisyon û û her wisa rejîma Esedî de ye û ji rexekê dî ve Rûsya alîkariya rejîmê diketin. Tu nabînî eger opozisyon beşdarî neketin kombûn ji bo çi dihête kirin? Belê, bes her sê dewletê ê ku xwedan Esetana ne, Eyran e, du dewletê herêmî ne, dewleteke sereke ye ya navdewletî ye, Eyran e û Tirkiye ye û Rûsya ye. Ev her sê civatê wa berdewam in. Wextê ne li Esetana jî bin li cî nedî dirûnin ya li Enqera dirûnin ya li Mosko li hev dicivin ew dikin danûstandinê dikin li ser çareserî çi ye û bi çi rengî û aliyatê wê çi ne, agirbest bi çi rengî rawestê û berdewam bibe yanî. Niha ev her sê dewlet her li hev rûniştîne, rejîm jî hatiye, opozisyonê baykot kiriye û gotiye em qebûl nakin heger şert û mercê wê pêk newin yanî. Ê got cara talî, cara sêya wextê lev rûniştine. Di wê civatê de biryar hatibû standin ino Rûsya rejîmê zeman dike. Zemana wê jî garantiyê wê ne ino îltîzamê bike biryarê ku hatine standin. Belê çima? Çima Rûsya li ser topbaranên xwe berdewam e? Çi siyaseta Rûsya di vê çendê de heye û çima Rûsya piştgiriyeka temam ji bo rejîma Esedî diditin û heta niha jî dest jê bernedaye û çend kombûn gel Tirkiye û Îranê jî kirin û rêkkeftin jî hatiye kirin ku agirbest li Sûriyeyê bihêne ragihandin. Lê belê piştî ragihandina vê agirbestê jî Rûsya her berdewam e. Çima agirbestê dişkînitin û çima li ser topbaranên xwe berdewamiyê diketin? Dême em dibînin Rûsya bazara dike li ser xwîna Sûrî û li ser êş û zarê miletê Sûrî bi tevayî yanî. Bazara bi Amerîkana re dike, bazara bi Ewropiya re dike, bazara bi Îranê re dike, bazara bi hemû kesî re dike, bercewendiyê xwe yê dewlet wek dewletek Rûsya rola wê kêm bûbû li Şerq el Ewsat, dixwaze li ser hesabê xwîna Sûriya di rola xwe vegerênê bibe xwedî dewleteke sereke di devera Şerq el Ewsat de di herêmê de li vê derê. Ême em nabînin tiştekî minasib e. Em dibînin gunehkarîke mezin dike, cerîmete dike di derheqa miletê Sûrî bi tevayî de bi rastî yanî. Rûsya wek dewleteke destwerdanê dike di bes em çi bikin neçar in bûyiya dewleteke çavdêr jî. Ji bo Esetana jî û ji bo Cinêv jî. Mixabin em mecbûr in wek miletê Sûrî, wek opozisyon teamulê bikin an jî danûstandinê bikin heta derbas dibe. Heta ku em em ceddî ne miletê Sûrî ew tehde lê tê. Ne bi rejêm tehde lê tê û ne Rûsya tehde lê tê. Em em dixwazin ku çareserî çêbibe weke opozisyona Sûrî bi tevayî. Bes gavê emelî li ser erdê, Rûsya nahêlê bi temamî çêbibe û tevî wê jî raî ye weka Belê, hûn hêzên siyasî û heye li Sûriyeyê û ji dervê Sûriyeyê hîn daxuyaniyan û her wisa ragihandinan didin û niha we çi hêzên serbazî di Sûriye de nîne. Hûn û peywendiyên hewe digel opozîsyonê ji li bara serbazî ye we çi peywendî heye? Hûn we çi eqd hene digel wan ku opozîsyon jî hûn bi hev re diaxivin yan jî hûn bi hev re digel opozîsyona Sûriyeyê danûstandina dikin sebaret bi van pirsan? Ême em weke Encûmena Niştimanî ya Kurdî nûnertiya Kurda dikin di opozîsyonê de, Kurdê Sûriya, Kurdistana Sûriya. Em berdewam in di nav opozîsyonê de ji ber. Hevbeşiya xwe ji Sûriya nû re ji ber qeyraneke kêşa ewn kêşeke qediya Kurdî Sûrî divê çareser bibe di hundir wê Sûriya de em nûnertiya wê nadikin. Em kaxetek di nav me û opozisyonê de heye tewqî'kiriya me bi hev re pêncmor kiriye hinek tişt in em jê razî ne û qismek jê em jê ne razî ne jî bes berdewamiya me di nav opozisyonê de Wek serbazî di hundir wê opozisyonê de em leşkerê roj li cem me hene bes hetanî niha li Herêma Kurdistanê derbasî Sûriya nebûne. Ême em dibêjin derbasbûna leşkerê roj rojekê berî rojekê bi zûtir divê derbas bibe yek ya di diwa divê derbas bibe wextê rêkeftinek di nav me û PYD de çêbibe ji bo em karibin wa derbas kin ji bo parastina devera kurdî ne ji bo ku şerekî çêbibe bi beşekî kurdî re ê ku li ser erdê niha PYD ne cenehê ew beşê wê leşkerî heye em dixwazin mil bi mil bi hev re berevaniyê di ber devera kurdî de bikin û di ber miletê kurd de bikin ji bo hebûna me ya di Sûriya nû de cihê xwe bigire di destûrê de. Mafê me were parastin, her ricêmek were li ser desthilata Sûrî nikaribe bi xwe ser re biqevêze an jî mafê Kurd binpê bike. Belê hûn tu wê bawerê dane ku hûn û PYD rojek bêtin hîn rêkeftinekê bikin sebaret bi wê çendê ku hêzên roj yan jî pêşmergên roj bi ser rojava de hîn pêk werin û bi hev re îtifaqiyek yan jî rêkeftineka siyasî encam bidin? Belê em bê goman em hêviya qut nakin. Tevî ku gelekî gihandine asteke zehmet û teng, PYD biryara bi tena xwe distêne, PYD astengiya çêdike, PYD tehdê dike, PYD xelkê me miletê me digire, PYD baragê me dişewitêne, PYD di hunî biryarek derxist der çûyiye ji cem wana. Divê em ruxsetê û iznê bixwazin hetanî ku karibin kar bikin. Heger heger ruxsetê nexwazin ji wan e xîlal di navbera 24 saeta de wê baregehê me qepat bikin. Ê bes tevî wilo em dibêjin rêya li pêşiya me neçarî ye divê îtîfaqeke kurdî kurdî çêbibe. Bê wê ne naçê serî û nabê ebed. Belê zor spas ji berêz Cidan Elî nûnerê Tevgera Çaksaziya Kurdên Sûriyê li Herêma Kurdistanê û her wesa teman dem da endamê ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Bila temaşevanê jan û çeş welat te xwendin her şad bin.